Li navçeya Qelaturtum li parêzgeha Erziromê li Bakurê Kurdistanê termê zarokeke heşt mehê min biçûk bûye, Sûrî bûye, ber avê ketibû hate dîtin. Piştî pênc rojan ew term dîtin. Dema ku otomobîlek ketibû çemê Turtumê, wê demê zarokeke pênc mehî bi ber ava çem ketibû, wenda bûbû. Dayika wê jî ku bi eslê xwe ew jî Sûrî bûn, bi mirî ji otomobîlê hate derxistin. Piştî ku termê wê dayikê derxistin, piştre termê wê zaroka biçûk ya heşt mehî jî ji nava ava çem derket. Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê ragihand ku li bajarê Stenbolê di kamyonekê de 94 koçber û pênc qaçaxciyên koçberan hatine girtin. Alî Yerlîkaya dibêje, hêzên wan ên emnî li Stenbolê dest bi operasyoneke girtina koçberên qaçax û qaçaxciyan kirine. Di operasyonê de şofêrê kamyonê jî tevî koçber û qaçaxciyan hatiye girtin. Wezîrê Navxwe yê Nemsa Gerhard Karner dibêje divê hemû penaber di saziyên dewletê yên xizmetguzariyê de kar bikin. û penaberê ku kar neke wê were cezakirin. Li gorî biryara Wezîrê Navxwe ew penaber neçar in li cihên xizmeta kalan de û di pirtûkxaneyan de û di nava karên din yên xizmetguzariyê de kar bikin. Doktorê hejaran yê Ermenî Sîro Pak û Ezîz îro li bajarê Qamişlo koça dawî kir. Doktor Sîro Pak û Ezîz Ermeniyekî bajarê Qamişlo bû. 43 salan pir bi erzanî yanî hema bêje belaş xelk derman kiribûn. Kesên ku pereyê wan tune ba jî Hema derman dikir û û pere ji wan nedistandin. Berî niha ew rêveberê Nexweşxaneya Giştî ya Qamîşlo bû. Doktor Sîrop li Rojavayê Kurdistanê çêbûbû û di nava Kurdan de mezin bûbû. Weke Kurdekî bi Kurdî diaxifî. Mirina wî jî xemgîniyeke mezin xiste nava xelkê. Em her û daîm bi hev re bin, bieyşin. Weke din eyş li muşterek, em tev birane bi hev re, Ermenî, Kurmanc, Ereb, Siryanî, Aşûrî. Walla êm em zarê Qamişlo ne, em her gav bi hev re ne. Ji roja em hev nas kin em weke bira bi hev re dieyşin. Cîranê me û hevalê me tev Kurmanc in, Ereb in, Ermenî ne. Yanî firq înşallah tune û wê her gav jî Ev beledê me wê xweş be û wê beledê muhebbetê û selam be û eşr muşterek be.